Mêvanaka me hêja ye birêz Hedar Barzanî, ew parlementara berê ya Iraqê ye û yekê ji kes û karên Enfalkiriya ye li Hewlêrê digel me ye. Hedar Xan dema te baş be. Êdî di çarçovê vê roja reş da ewên ku me bi çavê xwe dîtî, kam zanî çi trajîdiyek bû bi taybetî hîn ku kes û karên we an hatîne enfalkirin û tu bi xwe jî parlementar bî. Em ê behsê vê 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 çêroka xemgîn dikin ya rasteqîne lê heta niha jî birînên kes û karên enfalkiriyan êkê ji wan te nehatine tedawîkirin. Ev eqliyete bû gelo? Belê, destpêkê navê Xwedê mezin û dilovan spasiya cenabên got kem ya Kurdistan 24. Bu vê mêvandariyê salroja tawana cînosayda Enfal ke çardey çar e. Evro 37 sal tê perêt ser wê tawana mezin a trajediya cînosayda Enfalê em serê rêz û newazij danin wênîn. Bo giş şehîdê Kurd û Kurdistanê bi taybet şehîdê cînosaydê gelê Kurdistanê û şehîdê tawana Enfalê. Wekî cenabê de hûn jî amaje bi raporta xwe berîn ke kir dest xweş yanî hemî tiştek bi rûn û eşkerayê hingû peyvîn. Her tawana cînosayda Enfal sala 88ê ku hatiye kirinê berî wê jî ya Enfalo Ciya cînosayda Barzaniya û ya Kurdên Feylî heta ev rojî em kes û karê qurbanî heta vê gavê jî em nîgeranîn. Çun ev nîgeraniya me li ser çi tête dirust bûn pê nedana mafêt me ew tawanêt ku ser me hatiye kirin lanê rijêmê Be'sê ve ta ev ro em negehiştîne pê yasa pey destûr ew madde 132 a destûra Iraqê ku zor rûn û aşkirayî behsê hindê kiriye tibîtin Hikûmeta Iraqî, dewleta Iraqî mafên kes û karê qurbaniya, mafên zerermendbûyên destê rejêma Be'es, zîndaniyê siyasî pey vê madde destûrî lazim e qerebû û mafên giştî û mafên bineretiyê nêvdewletî hikûmeta Iraqê bide. Belê cihê daxê em neşiyane ta ku ev rû ew mafêt ku biryareka dadgahê pê hatiye dan laylen dadgeha bala tawanêt Iraqî mafên kes û karêt qurbaniya bête da wergirtin. Ya li hemiya giringtir çend xalekin ege derfetê bidene min ez behs bême kirin. Ev ro ev du roje mawî du roje konferansek hatiye encamdan len afretên Partî Demokratî Kurdistan ku me duhî yekem panel panelist bîme û me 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 tewera taybete tawerek bi me hate raspardin tewera me taybet bî afretê qurbanî der. Tu wê tewerê de me sê raspardê da vê konferansê bi umîdewarîn cihê xwe di nav rasparde û derencamê vê konferansê bihête cihkirin. Ew sê rasparde sê proje yasa ne me pêşniyar kirî. Proje yasa yekem taybet bi qerebûkirinewê. Em hemî dizanîn qerebûkirinewa tawanê nêw dewletî ke cînosayd û dije tawanê dije mirovayetî û ya tawanê ceng tawanê nêw dewletî ne. Bi pey prensîp û yasayên destûrî yê dewletanê dîke jî li ser hikûmeta ew ku wê tawanê encam de piştî ku ew hikûmet tête rûxan hikûmetê yek li dua yekekan ke wekî dibêjin tête şwênet hikûmetê pêşû lazim e ew wan qerebû bide kes û karê qurbanî. Qerebû kirine weş em wekû kesûkarêt zerermend wê destê rijema Be'es me li dadgay bala tawanêt Iraqî em xudanêt pênc biryarêt gelek giringîn ku dadgayeka balaya Iraqî nek li Herêma Kurdistanê pênc biryarêt giring hatine dan ew jî yek keysa Enfala cînosayda Enfala giştî ya Herêma Kurdistanê Ya duwem keysa cînosayda Helebce ye ku hem Helebce bi keyseka taybet bû hate terxankiran û biryar li ser hate danan cînosaydê û dije tawanê dije mirovatî û tawana cengê jî çun Iraq wî wextî di cengê de bû gel dewleta Îranî. Ya sêyem jî Helebce û hem Enfal e jî çun nav qonaxê her heşt qonaxê Enfalê de bûye Helebce. Kêsa sêyem kêsa cînosayda Barzaniya ye ku li 83 hatiye encamdan ya dîke ya birayên me yên Kurdê Feylî ye û ya pêncê jî raperîna notuyeke gelê Kurdistanê ye. Bijil van jî Belê û ya şeşê jî Hedarxan cînosayedkirina Kurdên Êzidî ye li ser destê rêkxirawa DAIŞ'ê di çarçovê dewleta Iraqê ku li Iraqê jî bêguman yasa û rêsa derçûna bû tawîzkirina wan lê ew jî nehatine tawîzkirin bi hezaran bê serûşînin dîvçûnê bi wan nakin kes û karên DAIŞ'ê li Kempa Holo Roj li Rojavayê Kurdistanê dîne ced'e derdorê Neynawa bêguman bi muezezî û mukeremê xelkê Şingalê jî di nava xîvetan de maye rewşan gelek perîşan bûye ma ê ku dû ne em behs kê ne wisa. Kewata bo hikûmeta Iraqê xelk qerebûkirina xelkê Herêma Kurdistanê vedizît gelo? Aya mesûlatke wê nîne? Aya hest bi şermizariyê diket ev li Iraqê ev serê xelkî ne çi mesele? Em dihêne ser behsê wê jî. Ya qerebû kirine wekî min behs kirî pey her binemayekê nêv dewletî lazim e biryarek li dadgeha derbiçî. Em Kurd em bîne xudan biryar. Ez dihême ser ewê zerermendbûyê destê rijêmê behs. Paş dihême ser zerermendbûyê destê tîrorîstî ya DAIŞ. Ev pênc keyse û yan pênc şeş heft keysê dîke jî me yê hetey ku li Dadgeha Bala Tawanê Iraqê biryar ser sê tiştê giring hate dan. Yek dibêjin ev taw ev tawanê te encam day der heqê gelê Kurd û Kurdistanê cînosayd in. Em hemî dizanîn wekû pêwîst cînosaydên gelê Kurdistanê di cîhanê wekû pêwîst nehatîne nasandin bi akademî bi şêweyekî akademî û behsek behsê zanistî. Ya duwem dibêjît qerebûkirnewe lazim e kes û karên qurbaniyan em mudeîn bil heq şexsî qerebû bihête wergirin kîş peywest e kîş taybetmend e qerebûyê bide teve dewlet ew ew hikûmeta li dû hikûmeta ruxa wekê dibêjin yan ser li kar la diraw lazim e qerebûyê bide teve ya sêm hênanewê rufatî qurbaniyan e. Çend çend wekî dibêjin çend kesekê rufatê pîrozê qurbaniyê me tîne ev zêd û bapîran belê wekû pêwîst niye. Ser van her sê feqerê biryarê dadgahê kar karê hatiye kirin em neşên bên nekiriye belê wekû pêwîst nekiriye û ya qerebû her hîç şêweyekên hatiye kirinê. Pê prensîp û binemayê nêw dewletî qerebû kirinewe sê tiştan vedigirît. Yek lazim e qerebûa madî û manewî bête kirin ke ev e cê daxê heta ku ev rû yek li kes û karê qurbaniyê Zerermendbûyê destê rijêma Be'es qerebû wernegirtiye. Ya duwem terdiye ye, razîbûn e. Lazim e ew kesê beramber ku qerebûyê detevê pê razî bît. Ew jî nehatiye kir. Ya sêyem ku geleka giring e, dawayê lê birdin. Pê binemayê destûrî û nêvdewletî û ew dadga bala tawanê dadgayê tawanî nêvdewletî ke ICC ye li qerebûa her zerermend wekî cînosayd yan tawanê nêvdewletî li ser van sê esasa biryarê xwe didetin. Ke ke daway lêbirdin lazim e li kesûkarê qurbaniyan bête kirin. Erkê kê ye ev daway lêbirdine bête kirin? Erkê serok komar e. Ev e jî cêdaxe ye ke her li dûv ruxana rijêma Be'es heta ku ev rû postê serok komar beşê Kurd bûye. Bi posta serok komar beşê kesanê mihêt Kurdî bûye belê ew jî neşiyayne vê daway lêbirdineka basît ke dû wişa pêk têtin bête ser şaşekê Dawel lêbirdinê li kesûkarê qurbaniyan bête kirin. Me me yasa jî yê tey eger bihên yasa nîne bes yasa kêrê hene hikûmeta Iraqê perlemana Iraqê sê yasayê gelekê giring çar yasa ne efû çar yasayê giring ku dû ji wan taybet in zerermend wê destê rijêma Be'es dû jî taybet in bi kerdewê tîroristî ku ya çarem Naciyatil Êzidiyat e ew jî karê tîroristiyê DAIŞ e. Ku wextê ku em li perlemanê jî me me karekî cidî ser van vê yasayê kir û ku wekû tawaneka nêvdewletî li perlemana Iraqê jî dan pê da û biryar ser da û deng jî ser da û nîke yasaya belê cê daxê eve jî wekû pêwîst kar ser natiye kirin bîye cê nîgeraniya kes û karê qurbaniyan. Êdî tu. Ew du yasayet da yasa efem ew du yasayet ku taybet bo rejêma Be'es du yasa jimare pênc e ku li 2009 derketiye Dibêjî tu te'wîz ellezîne te'wîz elmutedarrirîn ellezîne feqedû cuz'en min ecsadihim yanî qerebûkirnewa zerermend wê destê rijema Be'es ew ê ku beşekê cestê xwe li dest day. Nav yasayê de amaje pê hindê hatiye kirin ku Herêma Kurdistanê ji vedigirî. Kî divê vê qerebûyê bide te ve? Hikûmeta Iraqî ku salane beşa budce bo vê yasayê tête danan. Belê cihê daxê ye Herêma Kurdistanê ya biyanûyê ciya ciya Herêma Kurdistanê ya tê de hatiye bêbeşkirin. Yasa duwem ku taybet e bi zerermend wê destê rejêma Be'es yasa te'wîz mutezerrîrî mumtelekat e. Ew jî jimare 16 ye ke 2010 ve ya derketî çendîn sal berê nûke û heta ev roj jî bo bo wan dirist e bo wan ew ew qerebûa xwe werdigirin û salane beşe bûce bo vê yasayê ji tête danan û qerebûa xwe werdigirin belê vê jî ya Herêma Kurdistanê ya bêbeş bî ku em zanîn zêdetirî Belê belê Edarxan laparekî reş e mirov çend sal zêdpêtir xemgîn dibe. Belê heke tu dibêjî bêguman ew ê ew ê ku li başûrê Iraqê kêleka wî ji nav çûy 20 kêlê bû dabîn kin. Terektora wî çî terektoreka dicandir bû dabîn kin. Eger kesekî şan ji nav çû bît her parekî gelekî baş. Eger bêguman heta aile heye li gor parlamentarekî Iraqî bi milyonan dînar heyvane werdigire bi sedema ku hinek azar pê bergedike bi sedemê Be'siyan. Lê çi bi serê vî miletî hat bi sedhezaran hatine qetilkirin. Heta daxwaza lêborînê amade nîne bike. Hedar Barzanî, Parlementera Berê ya Iraqê, yekê ji kes û karên Enfalkiriyan gelek spas.